Belê temaşevanê nêja em ê niha li bi riya vê nexşeyê destnîşan bikin ka bi çi awahî ye. Em ê bêguman gotûbêjekê jî li ser bikin mamoste Xalid Cemîl Mihemed edîtorê di beşa portala Rûdawê de wê ji me re behs bike ka rewş çawa ye li ser erdê. Mamoste Xalid tu bi xêr hatî. Spas. Mamoste Xalid ev der çemê Feratê ye. Îcarê Rojava û Rojhilatê çem niha rewş bi çi awahî ye li ser erdê. Ji ber behsa wê yekê tê kirin ku ev dever Dêrhafir, Mesken û ev mentîqe weke devereke eskerî niha hatiye ragihandin ji aliyê Sûriyê ve. Gelo wê êdî şer têkeve vê mentîqê? Gelekî spas Seyîdar Xan. Piştî bidawîhatina rewşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, niha hikûmeta Sûriyê daxwazê ji hêzên Sûriyeya Demokratîk, HSD, dike ku ji hemû navçeyên Rojavayê Feratê derkeve. Ev navçe ku naskirî ye bi navçeya Dêrhafir û Meskene, ew du bajarokên li wê derê naskirî ne. Dêrhafir û Meskene bi xwe jî dikevin ser riya navbera Reqa û Helebê. Ew rêya ku Reqayê digihîne Helebê. Belê, ev ev her du navçe li ser wê riyê ne. Ser wê riyê ne. Stratejîk in. Û li rojavayê Çemê Ferat. Belê. Ji ber vê yekê hikûmet dibêje nabe ti hebûneke çekdarî ji bilî hêzên ser bi hikûmeta Sûriyê li wê navçeyê. Li vî alî hebe. Li wî alî hebe li aliyê rojavayê Çemê Ferat. Dibêje pêwîst e ev hêzên çekdar wekû hikûmet dibêje mebesta wê Hêzên Sûriyeya Demokratîk hemû bi tevayî herin aliyê rojhilatê Çemê Ferat. Lê mamoste Xalid li vî alî ne tenê Kurd hene ne wisa li Meskenê, li Dêrhafirê û li vê mentîqê Ereb jî hene. Helwesta van eşîrên Ereb wê çi be gelo? Li wê derê bi piranî ji xwe Ereb in, malbatên Ereb in, hoz û eşîrên Ereb in. Li wê derê ew hêzên ew eşîrên ku li wê derê Egera wê yekê heye ji wekû çawa li Eşrefiyê çêbû ku li gorî ragihandina hêzên asayîşê ê ewlehiya navxwe ku dest dev ji wan berdan li Helebê û li Eşrefiyê. Egera wê yekê heye ku li vir jî ew hoz destê hikûmetê bigirin û hêzên ser bi hikûmetê û li dijî Pişta xwe bidin Hesedê. Pişta xwe bidin Hesedê. Ji ber vê yekê gelek senaryo hene. Yek ji wan ya baştir ew e ji bo senaryoya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dubare nebe ku li vê derê hêzên Hesedê weke di dorpêçekê de ne. Ev navçe dewrûberî wêna hemû di destê hêzên ser bi hikûmetê de ne. Ji ber vê û tiştekî gelekî girîng heye. Heta ku derê di destê Hesedê de ye mamoste? Tune. Ev navçe hemû di destê hikûmet destê hêzên ser bi hikûmetê de ye. Ev navçe hemû. Ev alî tev. Wê demê Hesede li ku ye? Wê derê jî. Tenê Hesede li ew navçeya Dêrhafir ev navçeya ku tarî ye. Ev navçe Ev mentîqa ku bi rengê kesk li ser vê riyê û û meskena û li vê derê jî bi wêstgeha Babîrî heye. Li vê derê ev ev navçe hemû niha destê Hesedê de ye. Lê hikûmeta Sûriyê daxwaz dike ku ew hêzên ser Hesedê hemû herin vekişin roj. Tiştekî din heye, metirsiyeke din heye ku ev navçe ji 2017an ve Dema ku DAIŞ ket Reqayê wê navçeyê û piştî wê di Sibat û Adara 2019 yan de jî dema ku DAIŞ şikest ji aliyê çekdarî ve ew çekdarên DAIŞê li wê navçeyê belav bûn heta roja îro jî li wê derê hene. Veşartî ne. Ji xwe em dizanin ku ew dikeve bakurê Tedmur û berî demakê dema ku êrîş li ser şandeke Amerîkî hate kirin. Ew navçe bi piranî Çekdarên û şaneyên DAIŞ'ê li wê derê jî hene. Yanî eger heye ew jî bên piştgiriya artêşa Sûriyê bikin. 100% wê derfetek ji wan re çêbibe ku ew jî tevgereke çekdarî bikin li dijî hêzên Sûriyê Demokratîk. Çiqas hêzên Sûriya Demokratîk li vî alî hene tê zanîn texmîn? Wana ranegihandine em jî nikarin em dikarin texmîn bikin lê ne ew hêza gelek be ji ber ku piranî giraniya giraniya mezin ji hêzên Hesedê re li rojhilatê Firatê ne. Li vê derê hêzek hebe jî hêzek hindik e û çekên ku hebin jî wê çekên sivik bin ne ew çekên gelekî giran bin. Eger heye hevpeymaniya navdewletî were destêwerdanekê bike çi li vî alî be çi li wî alî be? Ez dixwazim li vir vê xalê baş zelal bikim. Belê. Yekem tişt hevpeymaniya navdewletî û Amerîka bi xwe bêhtir ji carekê ragihandine gotine em nehatine piştgiriya negotine em hatine piştgiriya. Hesedê bikin ji bo şerê artêşa Sûriyê ya berê jî û ya îro jî. Belê. Dibêjin em hatine erkekî me heye ew erkê me jî berengarbûna DAIŞ'ê ye. Şerê li dijî Eger DAIŞ'iyên li vir ku te behsa wa kir werin tevlî şer bibin dibe ku Amerîka wê demê destê werdanê bike yan hêzên hevpeymaniya navdewletî? Eger hebe jî di çarçoveya şerekî ku di navbera artêşa Sûriyê û Hesedê de bibe, ez guman dikim hevpeymaniya navdewletî destwerdanê nake. Destwerdanê nake û ew ew çekdarên DAIŞ'î ku bên şer jî bikin wê derbasî nav rêzên hêzên hikûmeta Sûriyê bibin ji bo ku beşdariyê di wî şerî de bikin, ev wê hebe. Ev metirsî gelekî heye, ji ber vê yekê Hêzên Hesedê li wê navçeyê metirsiyek mezin li ser wan heye, ji bêhtir ji aliyekî û piştgirêdana bi hevpeymaniya navdewletî, ev piştgirêdan di çarçoveya vî şerî de ne tenê li rojavayê Çemê Ferat, li rojhilatê Çemê Ferat jî nerîneke di nerîna min de ne di cihê xwe de ye. Ji ber ku hevpeymaniya navdewletî piştgiriya Hesedê nake di şerê artêşa Sûriyê de. Belê. Em bêne ser mesela teqandina sê piran ku behsa wa tê kirin. Ev yek wê bandoreke çawa gelo bike, wê rê li ber bigire ku artêşa, çekdarên artêşa Sûriyê werin derbasî wê deverê bibin? Yekem Wê piçekî wan mijûl bike. Nehatî piştrastkirin ku ew pir hatine teqandin bi rastî û nehatî piştrastkirin ku bi rastî wekû hikûmet dibêje Hesedê her sê pir teqandine û nehatî piştrastkirin jî ku mebesta Hesedê jê teqandina wan pir a ji bo rêgiriyê li ber derbiderbûn û koçberbûna xelkên sivîl. Mebesta vê yekê çi ye? Ku ji bo bide xuyakirin, artêşa Sûriyê bide xuyakirin ku Hesedê sivîlan wekû mertalên mirovî ji xwe re bi kar tîne. Ev yek nehatî piştrastkirin. Lê eger bê teqandin neyê teqandin hêza artêşa erebî ya Sûrî wê her bi pêş de here ji ber ku piştgiriya wê na heye, hêza wê xurt e, gelek çekên giran di dest de hene, firokeyên dron di dest de hene, tank di dest de hene, top di dest de hene. Bi vê yekê Ew di destê Hesedê de jî nînin mamoste Xalid? Hevpeymaniya navdewletî ez guman dikim hevpeymaniya navdewletî rê nade Hesedê ku çekê giran, tankan, topan li dijî artêşa erebî ya Sûrî bi kar bîne ji ber ku ev ne di rêkeftina hevpeymaniya navdewletî de ye li gel Hesedê. Eger li dijî DAIŞ'ê be wê niha jî ji xwe pêşhateyeke nû heye. Hevpeymaniya Navdewletî û bi taybetî Amerîka li gel hikûmeta Sûriyê ketî rêkeftinê de ji bo ew jî beşdar bibe di şerê DAIŞ'ê de. Ji vê yekê rê nade ew çek bê bikaranîn ji aliyê hevpeymanekî xwe ve Hesedê li dijî hevpeymanekî din ku ew jî hikûmeta Sûriyê ye. Belê mamoste Xalid berê kî li vê navçeyê bûn? Di bi taybetî di 2017 yan de Belê. DAIŞ li wê navçeyê hemûyî bela bû li roj li rojhilat û rojavayê rojavayê Çemê Ferat. Belê. Piştî ku di 2019 yan de DAIŞ li Baxozê şikest û ji ji Reqayê hate derxistin. Belê. Piştî wêna DAIŞ'ê ku li wê derê hebûn li wê navçeyê bela bûn û heta roja îro jî wekû şaneyên veşartî li wê derê hene. Yanî ew der berê Ew der berê jî û niha jî. Çole yan Çoleke valay, çoleke gund û der lê nînin? Gund hene. Dêr Hafir û Meskene wan ev bajarok in biçûçik in û gund jî hene lê ne ew Sehrayeke berfereh e. Biyaban e bêhtir. Piraniya wê biyaban e heta digiyê gundewarê rojhilatê Himsê û bakurê Tedmur û Tedmur hemû biyabaneke şaneyên DAIŞ'ê gelek sûd ji wê navçeyê girtine. Girîngiya vê navçeyê çi ye mamoste Xalid? Di destê kê de be çi quwetê dide wan? Girîngiya wê aliyê rojhilatê Çemê Ferat, Reqa, Dêrezor, Tebqa girê dide bi aliyê rojavayê Çemê Ferat ve ku ew jî Heleb e û piştî wê û Hema û Hims û û Latqiyê û Tevdî û Idlib ev girêdanekê çêdike. A di dua li ser Çemê Ferat e. Hebûna li ser Çemê Ferat bi xwe jî cihekî stratejî ji aliyê serbazî ve, ji aliyê leşkerî ve. Ev girîngiya wê di vir de ye. Ji bilî wê jî girêdanekê di navbera Bakur, Minbic û Cerablus û aliyê Bakur û ser sînorê Tirkiyê û başûrê Başûrê vê navçeyê ku ew jî Tedmir û ber bi Şamê ve diçe. Li vir em dikarin bêjin wekû navendeke gelekî sereke û girîng e ji ber vê yekê hikûmeta Sûriyê. Daxwaz dike bi tundî û bi gef û bi haydarî ku pêwîst e ev navçe ji dest Hesedê bê derxistin. Senaryoya piştî vê çi ye? Niha wisa xuya ye senaryo ew e, Hesede ji rojavayê Çemê Feratê bibin têxin rojhilatê Çemê Feratê. Senaryoya piştî wê wê çi be gelo? Senaryoya ku tê pêşbînîkirin dîsa jî piştî ku ew hêzên Sûriyeya Demokratîk ji rojavayê Çemê Ferat herin rojhilatê Çemê Ferat her dîs ev daxwaz bi dawî nabin ji ber ku hin aliyên derekî ji derveyî hikûmeta Sûriyê jî hene vê yekê disepînin li ser hikûmeta Sûriyê ku pêwîst e hebûna hêzên Sûriyeya Demokratîk ne tenê li Rojava Lê belê li rojhilatê Ferat jî heta bi Cezîrê jî nemîne. Ev plan diyar e. Ji ber vê yekê senaryoya ku tê pêşbînîkirin ku hikûmeta Sûriyê piştî vê gavê wê car daxwaz bike ku ji Reqa hêzên Hesedê ji Reqa û Tebqa û Dêrezorê derkevin vekişin heta bi navçeya Cezîrê ku em nav lê dikin parêzgeha Hesekê, Şedadê û Hesekê û Qamişlê. Gav bi gav pêve diçin. Ev gava han jî cî bibe îcar dibe ku gavek din jî daxwazin din hebin. Piştgirêdan bi hevpeymaniya navdewletî bi nerîna min di vî di vê mijarê de ji aliyê serbazî ve ne di cihê xwe de ye. Belê. Lê ragihandina vê deverê weke mentîqeyeke eskerî tê wê wateyê ku wê şerek li vir rû bide ne wisa niha di vê demê de. Dibe ku şer rû nede jî. Dibe ku şer rû nede û bi nerîna min jî ew şerê ku ev alî hêzên Sûriya Demokratîk dizanin ku nikarin wê berevaniyê di ber wê navçeyê de bikin ku tê xwestin vala bikin, çol bikin wekû Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Baştir e eger şervanên Hesedê şehîd bikevin ya baştir ew e li gel bi danûstandin, bi lihevkirin li gel û bi şêwirmendî li gel hevpeymaniya navdewletî û bi taybetî Amerîka ku bi awayekî vekişin Rojhilatê Ferat wê baştir be ku şerek çêbibe û dawiya dawiyê jî dîsa ew navçe her wê têkeve destê Supaya Sûriyê. Gelekî spas mamoste Xalid Cemîl tu mêvanê me bû.